Komploya duyemîn îro jî em dinerin Rojavayê Kurdistanê dest pê kir. Armanc dîsa felsefeya Rêber Apo ew netewa demokratîk bû. Hêzên Qezetê xwe şûn ve bi taktîk şer xwe şûn ve kişandin hatin herêmên. Bi vê berxwedana Qezetê û bi her sê perçê Kurdistanê xwedî derketin. Ağır tecrit koşulları altında tutulan Halklar Önderi Abdullah Öcalan geliştirdiği paradigma ile halkların tasfiyesi ve kaos senaryolarını boşa çıkarmıştır. Em baş dizanin ku êrîşên li ser Rojava êrîşên fikr û ramanên Rêzdar Abdullah Öcalan bû. Fikr û ramanên Rêzdar Abdullah Öcalan xelasiya azadiya jinê ye. Ji bona wê yekê bila dinya baş bizanibe hetanî kesek Kurd hebe, hetanî dostên Kurd hebe ew ê fikr û ramanê Rêzdar Abdullah Öcalan ew ê bi jiyan bibe. 15 Şubat komplosuyla hedeflenen imha ve inkar siyaseti bugün Sayın Öcalan'ın barış ifadesiyle aşılmaktadır. Bu tarihsel iradeye sahip çıkmak, komplocu akla karşı durmak ve özgür bir geleceği inşa etmek, özgürlüğe yürümek çözümün adresi belli, iradesi nettir. Bu iradeye kulak tıkamak geleceği karartmaktır. Bu nedenle Sayın Öcalan'ın özgürlüğü hemen sağlanmalıdır. Bugün Kürdistan, Türkiye ve Orta Doğu merkezinde yaşanan tüm krizlerin, savaşların ve sosyal yıkmanın temelinde Kürt sorununda ısrarla sürdürülen çözümsüzlük politikaları ve İmralı üzerindeki tecrit rejimi yer almaktadır. Dîsa bi hezaran hevalê me bê hiqûq di girtîgehan de tê girtin. Dîsa li ser şaredariyên me. Bi taybetî jî li Mêrdînê bajarê mezin şaredariya me di bin gaspê de ye. Em ji vê derê bangewaziyê dikin. Hevalê me yê girtîgeha berdin, şaredarê xwe paş ve bikişînin, Rêberê gelê Kurd azad bikin da ku ev pêvajo bila dest pê bike. Em ji wê derê tekoşîna gelê xwe silav dikin. Em heta ku gelê Kurd di makezegona de mafê wan mîsoger bibe, em ê li ser niga bin, em ê li ber xwe bidin, berxwedan jiyan e.